Rêgezên sincî yên civakê. Salih Keleş. Mirovahî bi înşakirina civakbûnê dest pê dike. Forma civakbûnê ji bo qewmê însanan dibe bûyîna însan. Înşakirina û bûyîna civakê jî bi xwe re di nav demê de hebûnê derdixe holê. Di gerdonê de ti tişt bele sebeb nine û bi xwe pêk nehatiye. Her tişt li gorî armancekî derketiye holê û bi demê re berferehtir bûye. Avakirina civakê jî ji ber armanca berdewamiya qewmên mirovan wekî hewcedariyekê derdkeve holê û wisa pêş dikeve. Bi gav avêtina civakbûnê qewmê însan ber bi hebûna xwe ve derdkeve ser rê. Piştî ku însan wek civakê dijî, rêgezên jiyanê hin pîvanên derdixin pêşberî însan. Însan an wê wan rêgezan pêk bîne wisa jiyanê berdewam bike yan jî wê ji holê rabe. Gerdon di nav hevsengiyeke bêhempa da ye. Her tişt xwedî rêgezin. Her rêgez ku derketine holê li gor dîspîlîna jiyanê hatine diyarkirin. Ji ber ku mijara me însan e, em ê nekevin nîqaşa zindiyên din. Înşakirina civakê di nav herîkîna jiyanê de pîvanên rêgezan dide diyarkirin. Tişta ku mirovahî di nav hevsengiya gerdonê de parastiye û mezintir kiriye, ew bûye rêgeza exlaqî. İnsan jî çi qas li gor rêgezên exlaqî tev geriya ye, ew qas bûye însan. Li ser bingeha bûyîna jiyan berdewam kirin, hebûnê bi xwe re tîne. Pênaseyê jiyanê jî mirov dikare bêje ji bo her zindiyî jî tevgera rojane ya li gor hebûna xwe ye. Ew çax mirov dikare bêje divê tevgera me yan rojane di xizmeta hebûna me da bin. Ew tevgera xizmeta hebûnê de nebe, derveyî rastiya xwe jiyanê bi xwe re derdixe holê. Ji bo qewmê însan jî tevgera di nav jiyanê de wek polîtîka tê pênasekirin. Ji ber vê yekê em dibêjin însan bi jiyana exlaqî polîtîk peywirên xwe yên însanî dikarin pêk bînin. Baş e ew kesên ku ji xwe re bêje ez însanim, li gor kesan pîvanên exlaqî û polîtîk tên guhêrtin. Dibe gelo tiştek ji bo hin kesan exlaqî be û ji bo hin kesan neexlaqî be. Pîvan û pênaseya exlaqî tên guhêrtin. Her pîvan, pênase, rêgez û heqîqet ji bo qewman giştî derbasdar e. Di nav heman qewmî de, di nav heman xalan de. Guhirtin an jî cudabûn nabe. Mînak, pîvanên exlaqî û polîtîk ji bo hemî însanan derbasdar e. Di nav qewmê însanan de pîvan û sekna exlaqî û polîtîk li gorî kesan naguhere. Di nav dîroka mirovahiyê de gelek pîvanên gerdonê bi destê însanan hatine texrîbkirin. Pêşketina feraseta îktîdarê nêzîkatiya exlaqî û polîtîk a civakê berovacî kir û navbera însanan de dubendî derxist holê. Pîvanên exlaqî xerabkirin hevsengiya navbera însanan xerab dike. Xerabbûna hevsengiya di navbera însanan de dibe bingeha xerabbûna hevsengiya gerdonê. Piştî derketina îktîdarê di dîroka mirovahiyê de li dijî vê ferasetê her tim têkoşîna exlaqî û polîtîk hatiye meşandin. Ev têkoşîn hin caran wek têkoşîna gelekî, hin caran wek têkoşîna olî, hin caran wek têkoşîna jinan, hin caran wek têkoşîna ciwanan derdkeve pêşberî me. Ev têkoşînên exlaqî di bingeha xwe de divê weke têkoşînên parastina nirxên mirovahiyê werin destgirtin. Rêxistinên ku li ser vê bingehê têkoşînê dide meşandin dereng be jî ji alî hemî kesan xwedî exlaq ve tê dîtin. Di vê çerçoveyê de mirov bigire dest. Rêberek çawa dibe gel. Gelek çawa hebûna xwe di hebûna rêberê xwe de dibîne. Ev pirsana bêtir wateya xwe dibînin. Van demê ku cîhan hemû dibin bandora şerê cîhanê yê sêyemîn da ye. Fikrê rêberê gelê Kurd zêdetir tê fêmkirin. Di nava tecrîdeke giran da têgirtin. Ji bo şikandina wê hewceyî bi berferehkirina têkoşînê heye. Ew kesên ku ji xwe re bêje ez însanim. Ji bo nirxên însanetiyê li ser piya bihêlê divê di nav vê têkoşînê de cihê xwe bigire. Her însanekî ku bixwaze pêwirên xwe yên însanî pêk bîne divê di nav tevgerekê de be. Li dijî tecrîdê têkoşîn meşandin, rêgezên exlaqî pêk anîne. Yên ku vê nêzîkatiyê rast nabîne û li dijî vê yekê disekine, bila destê xwe bide ser wijdana civakî û li rewşa cîhanê mêze bike. Paradigmayê rêberê gelê Kurd a ji bo çareseriya pirsgirêka mirovahiyê mêze bike, wisa biryar bide.